Gotinên pêşiyan, beşa pêncê. Dilê navçiyan fireh e. Dilê tanik nagihê miradê. Dilê yekê çû goştê kerê got guhê wî eynî kêbrûşkan e. Dilê zarokan fal e. Dil şûşe ye heke şikest nacebire. Di mal de nîne arvane navê jinkê Gulnîgar e. Derve temer axa ye di mal de temûtirû ye. Di neqeba gotin û kirinê de 15 sal in. Di neqeba mêr û jinan de behr e. Dinya bêje nanê genim ji yê ceh çêtir e. Dinya alem neyarê kewê ye, kew jî neyarê xwe ye. Dinya bi dûr e, ne bi zor e. Dinya bi mirovan ava ye. Dinya ji kesî re nabe mal û milk. Dinya merg û mirin e. Dinya ne şev û rojek e. Dinya sar e, qerpol yar e. Dinya germ e, qerpol şerm e. Dirêj ji min re mebêj, qutûstîr bav û bapîr. Di roja reş de mirov ji yarê diya xwe re dibêje bavo. Di sinetî de simtiraş, di milkî de aş, mêr ew e nebêje pêş û paş. Di serên kiçik de biçûk de aqilên mezin hene. Dixwim non û avê hilnaynim mineta mala bavê. Diya dizan du tiran dike, yekê ji keyfan yekê ji tirsan. Diya dizan yan singî dixwe yan jî li singê xwe dide. Diya mirov her gav kuran nayne. Diyarî qesp e, şûmdiyarî hesp e. Dizan ji dizan dizî, erd û ezman ji hev lerizî. Dizê da, qehpê da, lê zikmezinê ji devê xwe venekir neda. Diz li şeva reş digerin. Diz û morxwê bûn yek, go di bixêriyê de derêxistin. Dîtina çavan qinyata dilan e. Dîtina deyndarî xirabtir e ji pêvedana kûremarî. Dîworo ji te re dibêjim bûkê guh lê be. Dîwor bi guh in. Dîworê hezoyê mirov xwe nade binde. Dîziko jina mala esîl bişikê deng jê nayê. Dîzik dibêje binê min zêrîn e, heskû dibêje ez li dora te geriyome. Duhnî li çirêke seyra melêk e. Dûma zilmê nîne. Dost dostê roja tengiyê ye. Du behrê xîzaniyê nezanîn e. Di du bi hev re rast bin yê sisê Xwedê ye. Di duya daye tayekê neqetiyaye, helbet yekî ji yekê re berdaye. Du hesp li ser afirekê naçêrin. Du morxê di morekê de nabin. Du mirî li gorekê ne du mol li malekê. Di rê bide dirnasan. Du şebeş bi destekê nayên girtin. Dûr be, şirîn be, nêzîk be, tehl be. Dûv bêhna kebabê çû li ser doxdana keran vebû. Dûvê dinyayê dirêj e. Dûvê seyî rast nabe. Edeba zarokê di ber singa dadê ye. Eger jovanan pîsî xwaribana di qedemgehan de pîsî nedima. Eger kûr bide pay kûrî ew ê di koncolê de werbe. Eger mihê stirhê goyî hebûna wê dinya xira kiribana. Eger mirov xweliyê li xwe bike bila xweliyek germ be. Eger nede mebûd wê çi bike Sultan Mehmûd? Bi vî awayî dîsa em guhên dawiya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bila kêfa xweş be xatirê we.